Di dema ku pêşveçûnên siyasî didine nîşan gobawerî bildar xistina danûstandinên di navbera rejîm û rikberiya Sûrî de hin bi hin kêm dibe, her du wezîrên derve ê Rûsî Sergey Lavrov û yê Amerîkî John Kerry dê îro piştî Kongirê Davosê bo dosyeya Sûrî li Swês ra bicivin. Tevî gotê nîşan gocivîn li gorî dema dîmistora nayê li darxistin û sedem ew e fişarên Rûsî li ser şandeya rikberiyê. Di heman demê de desteya rikberiyê di dawiya civînên xwe de yên taybet li Riyadê bi fermî navên şandeya xwe bo danûstandinên bi rejîmê re ragihand û li gorî ajansa Reutersê navê herî giring di nava şandeya rikberiyê de ew in. Serbazê Artêşa Azad Esad El Zuhbî weke serokê şandeyê. George Sabra Cigere Serok, Mehmed Allouche Serbazê Artêşa El Islam weke serkêşê şandeyê. Û ji xwe para Kurdan jî di nava şandeyê de hebû, got Fuad Aliko nûnerê Enekesê û Xelef Dahûd endamê desteya hevrêziyê weke endamên şandeyê. Tezanîn gorikberiya Sûrî rastî gelek fişaran ji hêla Moskova hat, çimkî Moskova dixwest hin navên li gorî xwesteka xwe bi darê zorê tevî nava şandeyê bike, lê rikberî wê yekê red dike û qebûl nake, çimkî ew nav û li gorî rikberiyê bi ser rejîma Esed ve dirin. Di nav wan de hevserokê PYD Salih Muslim û serkirdeya wî Emîna Osê, Heysem Mennaع, Renda Qises heruha nûnerên Encumena Sûrya Demokratîk. Ji aliyê xwe ve berdevkê netewên yekbûyî Ferhan Heq di kongirekî de ragihande got netewên yekbûyî nema vexwendinan ji ti aliyê redişîne û ew yek da got navên şandeya rikberiya Sûrî bo danûstandinên cinêfa sisiyan werin tekezkirin. Ferhan Heq ew yek jî eşkere kir gota aliyên navnetewî li ser navên şandeya rikberiyê li hev nekin êdî texmîn heye got dema li darxistina civînên cinêfa sisiya bo dosyeya Sûrî li paş bikeve.